Bi navê Partiya Dîmokrata Pêşverû Kurd li Sûriya û çanda gem hatine serdana ofîsa KNK'ê bi munasebeta îro dest bi karê xwe li bajarê Qamişlo û li Rojava dike. Em bi hêvî ne ku ev gav di aliyê xizmeta yekîtiya Kurd di Sûriye de û cihê hêviyê jî KNK'ê ku karibe rolek xwe yî erênî di nav miletê me de, carekê ji bo yekrêziya miletê me, carekê ji bo alîkariya ku çawa em karibin wek Kurd li deverê Kurd û hêzên wê Kurdistanî tensîqekê û teawunekê li hember van êrîşê li ser miletê me li deverê tê kirin ew mafekî me ye. Aliyê dinê jî çawa em karibin alîkar bin bi hev re ew jî bi me re ku em rola xwe dindirê Sûriye de ji bo ku em karibin pirsa Sûrî jî çareser bikin tê de mafê Kurd jî parastî be û deverê me jî bê parastin û spas ji we re.